Helwesta Tirkiyê wê di vî şerî de çi be? Ez ê ji pisporê kar û barê Îranê birêz Mehmet Akîf Koç bipirsim ku niha ji Enqerê li gel me ye. Dem baş birêz. Tirkiye gelekî hewl da ku ev şer çênebe lê şer çêbû. Wê helwesta Tirkiyê çi be gelo? Türkiye Türkiye temelde şunu düşünüyor elbette. Bölgede bir savaş olması her halükarda Türkiye'nin istemediği. Hebe rewşeke ku Tirkiye naxwaze rû bide be, tişteke ku hêviya wê nake. Yanî ev şer li Iraqê be, li Îranê be, li her cihekê be tişteke ku Tirkiye naxwaze. Yanî mesaja vê yekem ev bû. Babeta duyemîn dema ku şereke be hem aliyên wê yên serbazî, aborî û her wiha mirovî hene ku dê koçber hebin û rewşa aborî bandorê li ser Tirkiyê bike. Tirkiye vê yekê jî naxwaze. Her wiha ji aliyekê din ve li navçeyê dê bandoreke mezin ya Îsraîlê hebe ji sala 2023 û heta niha ve dest pê kiriye. Tirkiye naxwaze ku bandora Îsraîlê berfirehtir jî bibe. Yanî dema ku em temaşe dikin ev çar pênc faktorên ku li pey hev kom dibin, Tirkiye naxwaze Tirkiye li dijî vê êrişê ye ku Amerîka û Îsraîlê dest pê kirine. Belê lê şer çêbû birêz. Tirkiye nedixwest çêbibe lê çêbû. Wê niha Tirkiye bixwaze ku raweste ev şer yan jî navberek têkeviyê? Ekîd vê bixwaze ku bê rawestandin ji ber ku eger ev şer berdewam be vê bandora wê yê navçeyê jî hebe yanî tenê peywendiya wê li ser peywendiyên Îran û Tirkiyê nabe vê gelekî bandor li navçeyê jî hebe vê derbasî Lubnanê be derbasî Iraqê be derbasî Sûriyê be derbasî Kendavê be yanî Siûdiye, Kuweyt, Qeter, Îmarat, Urdun yanî gelek welat in ku di şer derbasî van jî bibe. Ev ê bibe şereke navçeyê. Tirkiye tiştekî wisa naxwaze. Ji bo vê yekê dest bi peywendiyên xwe yên dîplomatîk kirine. Niha em dibînin ku Amerîka neçar bûye ku tevlî vî şerî bibe. Ji aliyê Îsraîlê ve zextatiyê lê kirin. Yanî bi her awayekî be Îsraîlê ev pal daye ku tevlî vî şerî bibe. Rast e ku berjewendiyên Amerîka jî hene. Lê eger ev bibe şerekê herêmî li her cihekê şer dest pê bibe, yanî ev ê bibe tiştek ku kes nikare tê de derkeve, vê bibe agirek ku her berfirehtir dibe û Tirkiye jî vê yekê naxwaze. Belê, Tirkiye tedbîrên çawa wergirtine? Û ji bo vê yekê jî niha dest bi hewlên xwe yên dîplomatîk kiriye. Tedbîrên çawa wergirtine birêz Tirkiye ji bo ewlekariya xwe û egera ku Tirkiye jî têkeve şer heye? Ev tedbîrên ku Tirkiye wergirtine li ser meydanê tiştekê eskerî serbazî nekiriye. Yanî li sinûrê li gel Îranê yan li navçeyên din ve çi tedbîrekê leşkerî nîne lê hinek rêkarên asayî yên ewlekariyê hene li sinûrê Îran û Tirkiyê rêkarên asayî yên ewlekariyê hene lê ez dibêjim ev girêdayî yekê ku ev mijar vê gelekî dirêj be yan dirêj nebe eger het bike meha Hezîranê be ku şerekî bê deme be Tirkiye li meydanê Pêwîst dike ku hinekê hebûna ku xwe ya me serbazî nake di vê derê. Lê eger şer berfireh bike û dirêj bike lê vê demê vê şert û merc bêne guhertin, Tirkiye vê nirxandinên xwe bike. Niha li vê qonaxê de çi gavek nîne ku tedbîrên meydanî yên serbazî bavêje. Di vê qonaxê de tiştekî wisa em dikarin bêjin nîne. Herî zêde hewlên dîplomatîk û li meydana siyasî Hewl û destpêşxerî hene, yanî aliyên peywendîdar û berpirs peywendiyê bi hev re dikin. Lê weke min got ku amadekariyeke serbazî, akadem, amadekariyekî aborî niha nehatiye kirin. Belê. Beriya niha nûçe belav bûbûn, digotin Tirkiye amadekariya hatina koçberan dike, naxwaze weke Sûriyê lê were, amadekariyê dike ji bo wan li dervî bajaran bigire. Tu amadekarî li ber çav hene niha ji bo vê? Benim görebildiğim kadarıyla Li gorî ku ez dizanim li sinûrê Tirkiye û Îran amadekariyeke wisa nîne. Yanî ev jî tiştek e ku li şerê navxwe yê Sûriyê ve çavkanî girtibû. Di şerê navxwe yê Sûriyê de weke ku çêbû bi milyonan kesan ji sinûrê Tirkiyê ve derbasî re nebin. Ew dixwazin li nav Îranê bimînin eger şerekî wisa çêbibe. Yanî li navxweya Îranê de navçeyeke tampon. bê avakirin. Hinekî tiştekî wisa heye behsa vê tê kirin lê li Îranê heta ku rêveberî li ser pêyên xwe be ev îdariya ku li Tehranê heye heta ku li ser pêyan be tiştekî wisa ekîd nayê kirin. Eger rejîm nemîne yanî sibe du sibe eger ev rejîm li Îranê nemîne vê demê dikarin vê mijarê bînin rojevê lê niha Tirkiye tiştekî wisa nîne ku derbasî nava Îranê bibe û navçeyekê wisa ava bike û tiştekî amadekariyekî wisa jî nîne û li ser erdê jî amadekariyên leşkerî tiştekî wisa nîne. Ya rastî ev zêdetir di medyaya rojavayî de tiştek bû dihate gotûbêjkirin li ser dihate vejandin û dixwestin ku givaşê li ser Îranê bikin û di vê qonaxê de ev tenê gotegot in û ez dibînim ku çi tevgereke eskerî û amadekariyeke eskerî nîne. Belê, birêz Koç wê ev alozî Pêvajoya ku niha li Tirkiyeyê heye, pêvajoya çareseriyê li paş bixe yan wê ragire, dereng bixe? Ev pêvajoya ku li nav Tirkiyeyê ez bawer nakim ku gelek rasterast bandorê li ser bike ji ber ku rasterast peywendiya vê pê ve nîne. Lê li vir tiştek heye ku Tirkiye li Tirkiye ev kesên ku biryarê didin berpirsên dewletê û siyasetvan eger dema ku dehola şer li Rojhilata Navîn lê dide dikarin di du aliyan de kar bikin yan bi lez vê mijarê çareser bikin lê ev tiştek nîne ku wisa bi lez bê çareser bikin ya duyem eger rewşa derve ew ewlekarî hinekî aram bibe Yanî eger Tirkiye bizane ku di bin givaşê de ye, vê demê dê di navxwe de hinekî tund tev bigere. Yanî ev îhtîmalekî wisa heye. Lê ez bawer nakim ku ya duyemîn rû bide. Eger şer gelekî dirêj nebe, yanî eger şer nebe kaosekê navçeyî, ez bawer nakim li Tirkiyê tiştekî wisa çêbe. Yanî ev pêvajo dê di rêya xwe de berdewam bike. Akîf Koç, pisporê karûbarên Îranê tu ji Enqerê mêvanê me bû zor spas.